وەکۆکا جۆتکار مەتتا 13 کا hûn wekûka cotkar guhdar bikin. Her kesê gotina serweriya ezmana dibihîze û fam nake ya xerab tê û yê got di dilê wî de hatiye çandin hil dikişîne. Vaya tova ya got di devê rê de hatiye çandin ya li cihê kevirî hatiye çandin jî ew e got gava gotinê dibihîze bi eşk ve qebûl dike lê belê reha wêne tune ye lê ji bona demekê ye û gava bona gotina tengasiyê an jî zulmê dibîne ew hema dilpakî dibe û ya di nava stiriya de hatiye çandin jî ew e got gotinê dibihîze û xemên vê dinyayê û dewlemendiya direw û gotina dixeniqînin û ew bêzar dimîne. Yê got di nav erdê qenc de hatiye çandin jî ew e got gotinê dibihîze fam dike û dixilê didê hinek 100 hinek jî 60 û hinek jî 30. Metta 13 Pirtûka pîroz İncîl. Silav û rêz xuşk û pereyên hêja.